Guhdarên delal, guhdariya beşeke bernama me ji rûpêlê edebiyetê bikin. Hene şaîr ku dereqa wan de dikarin bêjin wekî çiqas diçin sal bi sal biçûk dibin, şibeta wî rêvî ku çiqas diçe dûr dikeve haqa biçûk tê xuyanê. Lê helbet hene şaîr îsa ku helbestê wan, berhemê wan çiqas diçe sal bi sal mezin dibe û hîngê diçe haqa ser sêkanê bilind têne xwenîkirinê. Ji wan şaîra yek jî Feqî Teyra ye. Meznaya şaîrê demokrat, felsef û lîrîk vê yekê de ne ku ev ji rehê cimaetê distirê. Dide kevşê emrê wî zelûlî bindest, ev wisa jî dereqa Kurdistanê, çiya û baniyê wê, awê wê yê çîke delal e sar de, dereqa mêrxasiya xortê Kurda de, keça Kurde çavreş e dê me gulîn de distirê. Belê ev eynsî şaîrê cimaetê ye. Poeziya wî ji kûraya zargotina cimaetê tê û bedlewa nîne ku îro efrandinê wî bûne arzîtiya bi mîlyona Kurda û ji aliyê wan de bilind têne qîmetkirinê. A bûna wê yekê jî cimaet ha dibêje, Çiya û Bêlan, Met û Can, Hostayê Dilan, Feqî Teyran. Feqî Teyra bi gotina gotiya ji diya xwe bûye sala 1300 da, hinek jî dibêjin ku ev sala 1370, 1380 qeza Muksêl li êla Hekariya ji diya xwe bûye. Paşê kutakirina mekteba ruhanî wê mektebê gundekî kurda de hin meletiyê hin jî dersdariyê dike. Wî gundî re dibêjin were Sus. Ev dikeve qeza Muksê de û li rex çemê Muksê ye. Bi gotina gotiya wê derê ser navê Feqî Kanî û Mêşe hene ku jê re dibêjin Mêşê Feqî Teyra, gundê Feqî. Kaniya Feqî. Feqî Teyran navê wî nivîskarî ye. Bi gotinên xelkên Kurd Feqî Teyran şaîr û dengbêjê botinî ye zimanê teyr û terewila dizanibû. Dengê wan derdixist û teyr û terewila re xeber dida. Hema seba vê yekê jî xelkê Kurd navê wî Feqî Teyran lê kirine. Dereqa vê yekê êpêce Lêgên jî têne gilîkirinê. Navê wî bi rastî Mehmed Feqî bûye yan jî Mehmed Feqî Teyran. Ev bi xwe ser nivîsarên xwe bi kurtî mîn mehê dinivîse. Rast e evî mektebê ruhaniyê xilas kiriye lê bi temamî miqabilî ruhaniyê şer kiriye. Evî bi çavê xwe didît ku çava sinifa milkedara û kedxwira ruhanî destê xwe de kiribû lê pok û miqabilî cimaetê didane xebatê, bona wê yekê jî evî destê xwe ruhaniyê dikişîne û berk miqabilî ruhaniyê şer dike. Şêrê xwe ye mihacir de ev aha dinivîse, Ez dengbêj im hatime liha, hetanî hebin dengê mîra ez ê binivîsim ser kaxeta naçim dêra ne mizgefta. Gerekî bê gotinê wekî Feqî Teyra bi qelema xwe ya tûj wa pêşiya sinifa kedxwira, mîra û hakima, şah û siltana şer kiriye. Bona wê yekê jî ji alî sinifa kedxwira pir hatiye zêrandinê û badlewa nîne ku ev şêrekî xwe de ha dinivîse, Ez naçime dîwana mîra, nabim şarûrê kuçik û sera, bira min xin kêr û xencera Feqî Teyra tengezerê dila. Feqî Teyra isa jî bi heqî azahiya cimaetê nava yekbûn û şerkariya wê de dibîne. Awa mesele ev çi dibêje? Wê rabin rojek emelkarê dijîr, ev timê nabin feqîr, wê xirab kin derge û dîwanê dimîr. Mîreta efrandinê wî yê dewlemend piranî bi zor hatiye xweykirinê. Di navbera helbestên Feqî Teyran û zargotina kurdî pevgirêdana xurt heye. Dibêjin ku Feqî Teyran şagirtê Melayê Cizîrî bû û ber destên wî xwendiye. Efrandinê Feqî Teyran yê ku îro me re nas in ev in, Şêx Senan, Qewlê Hespê Reş û Bersîs. Xêncî van gelek helbestên wî û namê wî Melayê Cizîrî re hene. Feqî Teyran yek ji wan kesan bû ku çîrok bi kurdî nivîsiye. Şêx Senan zargotina kurdî de wek destana Dota Gurca tê naskirin û gotin, Feqî Teyran ev çîrok destana han kîjan jî berê de nava gelê kurd û gelên cînar de hate gotin, bi rengê bedev, bi qeyde û cûrê edebî hûnandiye û navê Şêx Senan lê kiriye. Şêx Senan cara pêşin sala 1965 li Moskovê hatiye çapkirinê. Ev bi destê kurdzan Margarita Rudenko hate amadekirin û lêkolînkirin û bi seroktiya Profesor Qanatê Kurdo hatiye çapkirin. Belê gudarê delal cemaeta Kurda efrandinê Feqî Teyra bi ziyaretî ezberî xwe kiriye ev bûye milkê cemaeta Kurda, sertacê xezna medeniyet û edebiyata cemaeta Kurda û çawa helbestvanê Kurdayê mezin Feqî Teyra çarîna xwe de dibêje, Zanim mîrê taca wêran ez ê dinê herim bêguman. Ev şêr û beytê min ê zêrîn vê bimînin qurn û zemîn. Esa jî qewimî, gotinê hozanê mezin hatin li sêrî 600 salî zêdetir pey vê rojê derbas bû, lê efrandinê wê cewahir edebiyata cemaeta Kurda de cîkî hêja û layiq girtiye. Em Feqî Teyran, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Nalî û hostayê edebiyata Kurdaya klasîk e din va serbilind in. Gudarên delal niha gudariya çend şêrê helbestvanê mezin Feqî Teyran bikin. Van beytê ez dibêjim şev û roja ez ê bêjim vê bên bi met û can rojê diqenc e deman. Heylo beytê beyta min ê, mal û demîn taca min ê, tê bi zaravî bê gotinê, ber û ban, sal û zeman, vê bê gotinê kefîl deman, ez ê bistrêm ruh û can, xelqê bistrê bi zar ziman. Vê bê gotinê kê ye Feqî Teyran, evî şer kiriye pêşiya mîrê deman, vê min nabin şah û xudan. Ez Mehmûd Feqî Teyran. Heylo beytê vê bê zeman vê vefat bin mîr û xudan inda bin text û tacê van biçûkê bistirin bi dil û can. Wê bên rojê azadar vê bîr nekin xelqê ilimdar vê nixsan bin merî xedar vê vir şa bin dilê nar. Ax felek te wa kir. Derd û kul min cem kir. Caltî mala xwe bar kir, kal kirin. Dilê min sar kir. Xem û xiyal hatin wê demê, dilê min kul kir wê rojê, ez dikevgirim derdê xwe ra Feqî Teyra çima ketiye çola. Xevna şeva li min bar bûn, dilî xeder min ra xem bû. Dinya ronik gula geş e, hineka ra xweş e, hineka ra reş e. Feqî Teyra vê here ji dinê. Vefat be li vê hînê derdê hubê derdê dîlberê gelo ez ê herime xevnê. Zeman çûn bedîl in, bext çûn para venagerin, mirazê bêdil nifirin, xevnê şeva bawar nekin. Şibêta boyê gelan per in, bê mafe tên û diçin. Rabin, hev re dua bikin, xêr bên, şer bi re nebin, emr ku çû pey nekevin. Miriyê gora ranabin, emelê xirab çêdabin, gerdenê stûr axê dua bin. Mehmûdê Gulê dîsa ez im. Agirê kûra şeva reş im. Hem dibêjim, dirêjim. Ziman dê ye, navî lê ye, ewled Feqî Teyra ye, şûr mertal yê bavê ye, şîn û girî para dê ye. Bê weten çiqas zor bî. Tê sêfî û sexîr bî, xweyê gurz û kemeda bî û alleh dîsa serberjêr bî. Inka bine bejn û bal, vira geriyayî ker û lal. Dayika min e nav bi gulê tu hûriya mîna şepal te jî axê kire silav. Ev zimanê te yê kibîr min re bûye ziyareta nûr. Ev xeberdana te yê pîr şîrê te yê spî nakim bîr. Bêyî wetanim dîsa hêsîr. Mirin ranabeştinê. Şîn û girî keserê dê axîn bikî para nayê. Weten şîrin wek şîrê dê leylan ketiye rû erdê xewê dişeva gelo kê tê. Mirin heye ew erhede ye alîkî dinê şîn e yek şayî ye şîn û girî bêfeyde ye axir oxir mirin lê ye ev deba tebîetê ye hinek diçin ji dinê ye. Dilo çi qasî xêjî Feqî Mehmûd neyarî felek kesî napirse kî yî. Her gav, her ro hemû gava lazim e qedrê dê û bava wek mehbeta her du çava. Heta ji emir bibî pîr, bîr meke dayikê û şîr tu nabînî gelî texsîr. Wekî bibî tî û birçî qe bîr meke şîrê spî, qelp kinyas her bine cî. Dayika pîr e dilbarîn e te şîrê helal dimêjîne nav bêşîkê te dihejîne. Weke wî şîrê helal tu xwey kirî wî bavê kal emekê wana meke betal. Qedrê dê û bava bizan nav dinyayê nebe nezan xwe re hilde şîretan. Yê bên rojek rojê amindar yê hişyar bin sefî û jar yê qal kin pêşiya mîrê xedar yê textêvan bikin vêran. Hûn bizanbin mîrê xedar ez jî dinê herim yekcar lê ev beytê min e zêrîn ji dev û lêva nayîne birîn ev ê bikin gujîn û cingîn çava birûska erşê ezmîn lê erda çava şûrê hêşîn wê dilê we bikin birîn. Yar tu yî. Bizan ku min yar tu yî. Dil jê birîndar tu yî. Ez kuştim yekcar tu yî. Kup kup li min car tu yî. Bi destî hemyar tu yî. Pîr li min kubar tu yî. Yê xezeb sendî ez im. Di qeyda benda ez im. Xweş qeda eyla tu yî. Cema peyala tu yî, xweş bejn bela tu yî, delal di mala tu yî, berbextê tala tu yî, nimetê ala tu yî, yê bi şevqa xala tu yî. Dayîn dinalî ez im, zar zar dikelî ez im, haro diçalî ez im, dûr ji wî halî ez im, yar di xeyalî ez im. Milhema derdan tu yî, li baxî verdan tu yî, nûra perdan tu yî. Li boxî bilbil ez im. Muqîmê dilkul ez im. Bi ahê xulxul ez im. Yê xemlê nazil ez im. Qalibê bêdil ez im. Sotiyê sêxil ez im. Hûriya Rehmana tu yî. Mûriya Silêmana tu yî. Denanê Îsa tu yî. Min dikî derman tu yî. Xaş dikî derman tu yî. Bi ay û kovan tu yî. Yê tu hebandî ez im. Îşiqê şevandî ez im. Levma lûmandî ez im. Dermanê jara tu yî. Heyva li çarda tu yî. Sêva dara tu yî. Gula bihara tu yî. Tijî nûbara tu yî. Xutba li mehdara tu yî. Yê xêrq dixwînê ez im. Yê kuştî birînê ez im. Yê dûr şehînê ez im. Aşiq beynê ez im. Wekî dişînê ez im. Xerîb dişînê ez im. Mehbûba pernas tu yî. Rinda xaşirinbaz tu yî. Qevîl dilxwaz tu yî. Ereba dilbaz tu yî. Gerden sî û gaz tu yî. Ya bi tevq û gulvaz tu yî. Yê malik vêran ez im. Hevciyê xêran ez im. Dînê di dêran ez im, meyrûb şêran ez im. Kuştî. Kêran ez im. Ya qenc dinya tu yî, ya li ber keyniya tu yî, xetba enbiya tu yî, nûra rehmiya tu yî, mehbûba dila tu yî, nûra zemîna tu yî. Aşiqê nûrê ez im, wekî digorê ez im, kela difûrê ez im, dûr ji hezûrê ez im, dûrê tenûrê ez im. Mehra firengî tu yî, sultanê zengî tu yî, yê şayî rengî tu yî, ya bi kêf û dengî tu yî, tîra xedengî tu yî, kivanê cengî tu yî. Yê ku dikarî ez im, qewî nikarî ez im, temîmê darî ez im, di van fişarî ez im, bi ah û zarî ez im, yê tîr lê barî ez im. Min ah û medet tu yî. Yûsîfê emret tu yî. Mehbûba bêhed tu yî. Durê zeberced tu yî. Reyhana esved tu yî. Min can û cesed tu yî. Neşaqê bejan ez im. Taziyê uryan ez im. Yê bi kul û derdan ez im. Mecrû ji qeyran ez im. Yê xurî şêran ez im. Feqî teyran ez im. No, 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 no. Lê dayê Lê dayê re binê ra beyro binê sira qeleniye bişewite ji bextê min ra çi qasirekî sare wî Leke ku tu rabe mêze bike sira qeleniye bişewite ji bextê min ra sirekî çi qas sare Taxima di destê bavê Cemilê kekê Celo da orte zêrîne komika serî kar û bare. Lezgerê çay ecem girane dozdeh hezare bi ser milê me hez û bira da hatî xware. Ez ditirsim eskerê çay ecem eskerê zorî zexmî girane eskerê birayê te dike bê sibekê pê nikare. Biraya Xwedê be milê xileskerê çay ecem derman bikin ji sînorê Ebasketê Başiyê li ava Eleze di destê kekê Cewzo da zore zore lo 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 Bê lo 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 Guhdarên ezîz, veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din heftiya tê dîsa li ser vê navnîşanê em ê rastî hev bên. Bernameyê Radyo Riya Teze Baros Turkê pêşkêşî vekir. Heta nî heftiya tê bimînin nawe xweşî û silametiyê de.